Mijar bêguman girîng e, doh behsa pêvajoya aştiyê hate kirin li Tirkiyê, îro teqînek li Enqereyê çêbû, yanî ji teqînê zêdetir îro êrişek çû saziya pîşesaziya serbazî li Enqerê. Mijar girêdayî hev be dibe ku nizanim 100% lê ji ber ku ev pêvajoya aştiyê girîng e di rojeva Tirkiyê de ye, di rojeva Kurdan de ye. Mesele çi ye? Rêberê PKK Abdullah Ocalan û projeya axaftina wî li Parlemana Tirkiyê jî ji rojevê hîn derneketiye tevî vê vê êrişa ku li Enqerê çêbûye jî. Kurd jî pir meraq dikin ka wê pêvajoya aştiyê li Tirkiyê dest pê bike yan na. Wê dawî li şerê 40 salî were yan na. Eger pêvajoya aştiyê dest pê kir, wê bandora wê li ser beşên din yên Kurdistanê bi taybetî Rojava û Başûrê Kurdistanê wê çi be? Wê çi guhertin çêbibin? Serokê MHP Dewlet Bahçelî gotibû bila Rêberê PKK Abdullah Ocalan biçe li Parlemana Tirkiyê biaxive. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê CHP jî piştgiriya wî kirin. Lê Serokê CHP tiştekî din lê zêde kir. Çi bû? Îro li Amedê tevlî wan gotûbêjan bû û got, Nabe çareserkirina pirsa Kurd bi azadkirina kesekî ve were girêdan. Dibêje, divê pirsgirêka 26 milyon Kurd li Tirkiyê were çareserkirin. Em ê li ser vê mijarê biaxivin, pêvajoya aştiyê, destpêkirina pêvajoya aştiyê li Tirkiyê û êrişa ku Îro li Anqereyê çêbûye. Mîvanê min jî Doktor Ridwan Badînî ye, mamosteyê Zanîngeha Selahaddîn ku ji nêzîk ve agadarî rewşa Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye. Doktor tu bi xêr hatî. Zor spas. Saet sê, îro saet 4 êrişek li Anqereyê pêk hat, me behs kir û doh behsa pêvajoya aştiyê kir û bira Ocalan were li parlemanê biaxife. Sezai Temellî serokê berê yê Tirk yê HDP yan jî Dem Partî dibêje, dibêje ev provokasyonek e ji bo têkbirina wê projeya aştiyê. Tu çi dibêjî doktor? Gelek lojîk hevgirêdana her du her du her du wek bêje eventan tiştekî zor lojîk e gi roja Kêşa Kurd bûye wek bêje rojeva hemû Tirkê, partiyê siyasî ê herî esasî herî giring qise dikin li ser, helwestê jê werdigirin. Di eynî rojê de katê ku ew ê herî tund, ew ê ku goşeyê Kurd qebûl nedikirin, ew dibêjin bera çû destê xwe da deputatê Kurda, mendûbê Kurda û gotê gerek Abdullah Ocalan bê parlemana Tirkê. Yani ev tiştana Gelek tiştê ku hatibûn rawestandin li Tirkiye hejand. Hişt ku ew kesê bê helwest jî helwestekê bigire. Îca ew kesê ê ku jê tore bûn, jê aciz bûn, bi wan nexweş hat, bêguman lojîk e, merewan berdû girê de. Ewana wek dibêje destê xwe dirêj kirin, hiştin ku vê proseya a ku bi awakî ji awan dest pê kir têk bidin. Û nehêlin here serî û ne bibe bi encam. Yani eva zor lojîk e, zor mantiqî. Girêdanek hebe di navbera êrişa îro û yanî gotûbêjkirina pêvajoya aştiyê, tu dibêjî ev ê ku êriş kirine dixwazin wê têk bidin? Wê yanî Baweriya min zû ecele doktor bi vî awahî mesela berî du sê rojan dest pê kir îro êriş pêk were? Cê wek dibêje fikrê lêkolînê Lê wek bêje fêhmkirinê yê mîkanîzm çawa peyda bûye, ev mîkanîzmê ku ji nifşkê de behsa kêşa Kurd hat kirin û ew kesê ê ku diyarberê jêr hazir bûn. Yani ew li Tirkiye diyardiyê wa gelek hene. Mesela navê çi dewleta Kûr, mesela grûpê ê ku bi ser hêne kavanê ne eşkere ne. Yanî ew di katê ku ji wan re lazim van tiştana wek dibêje têk didin yan jî wek dibêje pêş dixin. Welhasil yanî ew karê ku ji wan tê xwestin ku vê kêşê bi wê arasta ku ew dixwazin pêş ve bibin tên meydanê. Îca yanî tiştekî li ber desta tune heta niha wek nûçegihanê we jî min lê guhdarî kir yanî tiştek bi Dewletê konkret negot nikaribû wek dibêje nîşan kiriba lê mere fikir dike wekî ewana heger hazir bûn berê Ji tiştê wa li berê niha jî wek dê ji Ergenekon û Mergenekon evana hebûn û gelek tiştê gogê ji gavak hedes gavak rûdan peyda dibin ji nivre xelk cê lê digerin kê çî wî hebû berê niha. Yani kesek ji Tirkiye ê got bi careke destê xwe ji leşkeriyê. Ji şêwazê tund bi cîbicîkirina fikr û wek bêje armancê xwe bernedane. Kî ji vê. Piraniya wan yanî hemû bê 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 awarte. Kî sûdê ji êrişeke wiha dibîne doktor? Ew ê ku dijî kêşa Kurd in. Ewane ê ku naxwazin bi hîç şêweyekî Kurd bigên mafê xwe yan jî kêşa wan bê nîqaşkirin, bê guftogokirin li ew cê pêwîst, li ew şwênê pêwîst û dê bi wan kesê ê ku wek bêj biryar derin li Tirkiye. Pa niha Dem Partî dibêje ev êriş cihê gumanê ye. Yanî di demeke wiha de ye, demeke wiha hesas de ye ku çareserkirina pirsa Kurd tê gotûbêjkirin. Li Tirkiyê bira Ocalan biçe li parlemanê biaxive, ev tarîxa Tirkiyê de nehatiye. Gotin wek de got yanî serokê partiyeke nasyonalîst ku bi ti awahî hebûna Kurdan qebûl nake heta. Dewlet Bahçelî. Doktor, werim ser pêvajoya aştiyê û bandora wê li ser beşên din yên Kurdistanê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê. Wê Kurdên Rojavayê Kurdistanê sûdeke çawa ji vê pêvajoyê bibînin eger dest pê kir? Wek te got temamen eger yanî li bîra me hemû hatiyên ew kesê berdewamî wek bêjê mutabaa hewalê Tirkiye û kêşa Kurd li Bakur dikin di 2021 Azarê de 2013 de gava Abdullah Ocalan bi munaseba Newrozê eşkere kir wekî got ême em ê çek deynin em çek wek bêjî bi ser nakevin em ê dest pê bikin pêvajoyeke aşîtiyane bi danûstandinê bi hikûmetê bi berpirsê hikûmetê re em ê hewl bidin kêşeyekê bibînin wek em hemû dizanin du sala dirêj kir. Heta 2015 lê nege tu encama. Mixabin Tirkiye yanî ew em bêjin dezgehê xwe yî ê berpirsiyar ew ê ku bi rûniştî bê di siyaseta Tirkiyeyê daxilî de û karibe fe'len xwedî biryar bê peyda nekirî heta niha. Ew ê hene hewldan in Zor car ji neçarî ji bo armancên siyasî kurd bo hilbijardinan van tiştan bikar tê. Wek wek em dizanin 2019 jî di piştî ku Kurda piştgiriya navçî Emîroglu kir wê çaxê ji newre hing ew ê îhtîmal bi kêşa Kurd nedikirin yani bi karta Kurd nedikirin ji newre lê xwedî derketin. Hewl dan ku wan bi kar bînin ji bo xwe. Wek te zanî yanî kertek zor giring e, zor bi qewet e. Mixabin mesela bi şêwekê şêwan tê bikaranîn ji alî PKK de ne bi şêweyê ku karibe xwe wek bêje biçespîne. Karibe bike aktîwîlîta a herî giring a Tirkiye. Anha eva bi şêwazekê te jî got yanî dîsê hinekî gumanê li gel me re çêdike. Gelo bi vî hawî wê pirs bê meydanê? Çima bawakî dîtir Yani dibêje hemû alî piştgiriya wê dikin doktor. Mesela Bahçelî axifî lê Erdogan jî piştgiriya wê kir. Serokê CHP jî piştgiriya wê kir. Û yani Erdogan got ji yani ji bo mesleheta şexsekî em hêvî dikin ku ev pêvajo têk neçe. Kesek ji Erdogan bihêztir heye ku bikaribe pirsa Kurd li Tirkiyê çareser bike? Ev pirsa han yekî ji mendûbê DEP'ê Pirsyar kir Murad nema tê bîra min famîlya wî çi Ewî got yanî û berê niha jî Ehmed Turk bi xwe dîputetê ê dîputê ê Mardînê got ew ê ku me bi wan re daw stand CHP bo çareserkirina kêşa Kurd ewana ne xwedî biryar bûn û ne jî ji destê wan tê ne her ne ne di serkirdayetiyê de ne yanî ne di hukm de ne û ne jî ji wan tê. Yanî ew bi xwe madiyekî wan ê dêtir heye û bi girêdana wan bi Ataturk û bi înca çi. Bi kurtî bê gotin ev hanê em hêvî dikin vê carê ku bi şêwekî dibe gelek kesê ê ku em bêjin çavdêr hêviya datînin ser. Bes baweriya min de ewa raya min ê şexsî netîca Em bêjin têkdana rewşa giştî a Tirkiyeyê, nêzîkbûna dîsê hilbijardinan e û ne baweriya Erdogan ku karibe dîsê bête hilbijartin. Aha, doktor, 2015 Erdogan yanî AK Partî proje ev proje pêşkêş kir, bi tenê bû, MHP ne li gel bû. Lê niha Îtîfaqa Cumhurê ye, dizanî MHP û AK Partî bi hev re ev îtîfaq kirine, edî MHP jî li gel vê projeyê yanî du hêzên mezin in, hêzeke nasyonalîst ya Tirkiye, hêza din hêza AK Partî ye ku hikûmet, destûr, parlaman, îstîxbarat, esker hemû di dest wan de ye. Maqûl e nikaribin vê pêvajoyê bibin ser? Kak Dilbixwîn heke te baş bala xwe da gotinê ku Bahçelî bi kar anî. Ew ne gelekî yanî. Lengirê çareseriyek aştiyane bi wî şêwa qise jî nekir. Yanî ew dibê were bera Ocalan ji ber ku zanin karta Ocalan hîne bi qewetê danûstandinê bi Qendîl re û bi partiyê re bi giştî. Yanî ewan ew dixwazin vê hêza ku heyî mayî a ku zeyîf kirina bi bawekî leşkerî dixwazin bi kar bînin ji bo nehiştina pkk û nehiştina kêşa. Raya min yanî ew dibêje bera bê bêje tîror nema. Partiya pkk nema. Ew dixwazî ser zimanê Abdullah Ocalan vî tiştî bîne meydanê. Yanî bêje me pkk A bêje em ê çareseriya eskerî me ji dest da, em ji dû vedigerin, em nema berdewam dikin û şerê çekdarî jî nema li Tirkiye. Baweriya min de ew ye yanî pêşwext e. Yanî pêş ki hîç tiştekî bi dest bixin, pêş hîç rûniştinek resmî wek bêje fermî. Belkî hebe jî mesela Serokê CHP'ê Ozgur Ozel dibêje li pişt deriyên girtî hevdîtin hene, çi ne em nizanin. Walla ew dîsa jî yanî hewldanê zor mutawaze, zor besît. Yanî wek birazî wî Omer Ocalan çi dibên deputê ê Urfayê xwest hîna çend cîn û çend car ne dihişta bû 44 meh nahêle ne mesela mervî wî ne aîla wî ne heta birî wî ne avokatî wî kesek wî bibîne. Eva kêşeyekî yekcar mezin e. Heta dezgeha a dijî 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 wek bêje tazîbê CPT a Dijî îşkencekirinê. Îşkencekirinê. Yani ne ew tenê 61 şêst û çend kesayetiyên zor berz û bi navdeng li Fransa zor kesayetiyên navnetewî hewl dan yarmetî bidin hewl dan wek bêjin navbênçîtiyê bikin lê hemûan wek bêj destê xwe umêda xwe ji dest dan dibînin û Tirkiye eger tiştekî dike jî hingawin Tenha bo meseleyê diayînê, propagandayê, tenha bo bikaranîna wan şexsayê û wek dibêjî dîsê nehiştina kêşa Kurd e. Mixabin yanî heta niha mesela dîsê nehiştin Ömer Ocalan jî navçeyê apê xwe bibîne. Înca vana giştik yanî gavak di ser hevdû mere xwendinek mewdûî jê bike mere bibîne wellahî Dîsê yani nêta wan tune. Niyaza wan tune. Ew tiştê tiştên yani mekanîzma hevdîtina wan wê rehet be eger li aliyê din yani mesela hewldan hatin kirin ji bo ku yani pêvajo dest pê bike ez dibêjim ê pir rehet bê Ömer Ocalan, Mihemed Ocalan wê malbata Ocalan bikaribin biçin li zindanê wî bibînin. Tiştek tê bîra min Doktor Ridwan. PKK wê qebûl bike eger Ocalan eger çû parlemanê axifî wê helwesta PKK 100% weke ya Ocalan be? Ew ev pirse du sê îhtîmalê wek dê bersivê wê hene. Yek, komelek li kesayetiyên bi nav û deng xwedî desthilat, xwedî wek dibêje derfet ewana îhtîmal e. Di nav PKK de. Nav PKK de. Ha. Lê wa diyar e tiştên hene bi van ehdasê dawî re hatin kişivkirin wekî ew zêdeyî careke hewl dan wek bêjim zexta li ser Ocalan wan kesê ê dûrî wî jî ê li Qendîlê jî kêm kêmek bi jî bînin ser ew tiştê ku ew dixwazin. Wana jî dixwazin bi awakî giştî hemûyî bi yek carê ew kesê ê li dij bin ew ê ê ku li gel in hemû wek dibêje bikin xizmeta vê armanca ana a ku Bexçelî û xeyrê Bexçelî û û navê çi Ozgur Ozal jî û hemû kesayetiyê giring ewana hemû teqrîben hevbeş bûn di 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 piştgirîkirina vê meselê hanê bi şêwekî sexte bi şêwekî hêsan wek dibêje ne kêşeyê çareser bikin kêşeyê la bidin derxînin ji nav rojevê. Doktor bi kurtî çekdanîn yanî Tirkiye dibêjin werin çek deynin werin pirsa xwe li parlemanê çareser bikin. Hemû dibêjin yanî cihê çareserkirina pirsa Kurd parleman e. PKK ya baş ew e çekan deyne tevlî proseya siyasî bibe li Tirkiye weke gelek welatên ku şerên mezin lê hebûn. Wellahî ez şexsê min ne dû jî dem gişî re terman bikim. Yanî ev tiştekî kadirên zor pêşketî û zor wek bê şareza nav PKK de hene. Mixabin, mixabin, mixabin ew heta niha proseya danûstandinê bi Ocalan re bi awakî zor tesk bû û di bin şert û mercê wan de bû. A ku hiştin ew tiştê ku mayê ku qebûl neke bimîne gotina wan li pêş piştgirtina kêşa Kurd û mana girtina wan wek bêje bi kêşa Kurd ewana lawaz kirin, zeîf kirin. Ji ber wilo mere nikare bêje ino wê karibin yan jî wek bêje wê baştir bi gava ku deş di 2013 de dev silah berdan. Hatin lê wek me dî yanî do ava herî nimûna herî mezin û herî xurt û herî yanî baweriya min bi hemû mantiqê bi hemû lojîkê destnîşan dike wekî Türk ne hazir in. Ne wekû netew, ne wekû dezgehê siyasî, ne wek jî partiyê siyasî ê li ser hukm in. Erdogan çi got û çi negot ji bo Kurdan. Kêşa Kurd kêşa min e. Navçî demokrasiyet wê ji derbekê dest pê bike û çi got û çi negot. Lê dawiya dawî giştik ma. Doktor Mala Tava gelekî spas. Doktor Ridwan Badînî mamosteyê Zanîngeha Selahaddîn mîvanê me bû. Gelekî spas. Spas ji bo te. Spas.